Pendek heye dibêje bi gur re bi gur re dikuje û bi xwedî re şûnê dike. Erê van jî bi wî vateye ku bi gur re dikuje. Mesela em dibêjin va hevalê dizê û hevalê dizê û refiqê ege dostê karvanan e. Va bi gorê re hevaltî dike velî loma tere karvanan jî di çawa bêjim ji karvanan jî dizî dike. A hûn êwa hûn dibên va ji mirovekê durû va dibe ku va penda ji mirovekê re durû ye. Hem bi dizê re hem bi hevala û hem bi karvan mesela dostê karvanê ye. Ya bi em wa bikar tînin, li alî me wa bikar tên. Ji xwe ev jî li cem me jî wayî kesên durû yanî wek dibêje bi gurê tiştekî dike tiştekî dike û ja bi bi xwedî re şûnê jî dike wek li cem we tu dibêje hevalê dizayî û kerwanê re yê tişkî wilo wek hev in. Erê, dirist e belê.